Radyoya Dengê Germ, dengê tu yê hawlatiya. Ji navenda nûçeyan a Radyoya Dengê Gel Dembaş Guhdarên Hêja îro 15 Hezîranê 2024 a Şemiyê li Brukselê saet 13 li Amedê çardan em ê nûçeyên dawiyê pêşkêş bikin. Dem dema azadiya Rêber Apo ye. Dîwana Hevserokatiya Kongra Gel di serî de li Rêber Apo cejna Qurbanê li tevayî alama Îslamî pîroz kir. Kongra Gel bal kişande li ser girîngiya tekoşîna li dijî êrîşên qirkirinê yên rejîma akp a faşîst û MHP û wiha got, Tecrîda mutleq a li ser Rêber Apo 39 meh in berdewam dike. Li her derê êrîşên qirkirinê li dijî gelê me tê meşandin. Îradeya gel a Colemêrgê bi rêya qeyûman hate dagirkirin. Li dijî van kiryarên faşîzan divê li her qadê berxwedaneke topyekûn were meşandin. Gelê me wê li îradeya xwe xwedî derkeve û rê nede qeyûman. Yekane riya bi me re bi ser dikeve tekoşîn û berxwedana ku niha ya gerîla ye. Kongra Gel pêngava ji Rêber Apo re azadî jî bi bîr xist û ev peyam da, Pêngava cîhanê ya ku ji alî dostên me ve tê meşandin, pêşketineke giring afirandiye. Rejîma faşîst bi dagirkirina şaredariyan dixwazin rojeva pêngava azadiyê biguherîne. Banga me li gelê me ew e ku li dora pêngavê kom bibe û azadiya Rêber Apo misoger bike. Em tevî em hêvî dikin ku ev cejn bibe wesîleya aştî, aramî û tenduristiyê di nava alema îslamî de. Di tekoşîna rûmetê ya li dijî faşizma AKP-MHP de em ji gelê xwe re serkeftinê dixwazin. Berê Civaka Îslamî ya Kurdistanê CK û TEV-DEM'ê bi daxuyaniyekê Cejna Qurbanê pîroz kirin. Beşeke ji peyama CK'ê wiha ye. Zilm û neheqiyên li dijî gelê me ya di bin dagirkeriyê de her roj zêde dibin. Ji gelê xwe em daxwaz dikin ku di vê cejna pîroz de di nava yekîtî û hevgirtinê de be. Ji Xwedayê alema alemê hêvî dikin ku di serî de gelê Kurd pêşerojeke aştî û azad bike para hemû alema Îslamê. Bi hêviya ku ev cejn bibe serkeftina tekoşîna li dijî faşîzmê û dijminê mirovatiyê. Tevgera Civaka Demokratîk TEV-DEM'ê jî bi Cejna Qurbanê jî bi vê wesîleyê peyameke weşand. TEV-DEM'ê cejnê li malbatên şehîdan, şervanên azadiyê û li alema Îslamî pîroz dike û ev peyama cejnê dide. Cejna Qurbanê sembola wekhevî, azadî û yekîtiyê ye. Lê gelên Lê gelên lê erdnîgeriya ku çanda îslamî lê serdest e, di nava zilmeke mezin de pêşwaziya cejnê dikin. Yek ji van hêzên qirker jî dewleta Tirk e. Îbadeta herî mezin berxwedan û tekoşîna li dijî vê rejîma qirker e. Komîteya Dîn û Baweriyan a Partiya Jiyana Azad a Kurdistanê, PJAK'ê, bi vê bûneya Cejna Qurbanê daxuyaniyeke weşand û got, Cejna Qurbanê bila bibe wesîleya bihêzkirina tekoşîna azadî û demokrasiyê. Belê Hevserokê Dem Partiyê Hevseroka Dem Partiyê Tulay Hatimoğulları û Hevserokê DDP'ê Keskîn Bayindir serdana avahiya Dem Partiyê ya Bîrecwikê kirin. Rêveberên Dem Partiyê yê navçeyê şandeyê pêşwazî kirin. Tulay Hatimoğulları di serdanê de axivî û bal kişande li ser Îstîfaya Serokê Şaredariya Bîrecokê Mehmet Baxil ê ji Dem Partiyê hatibû hilbijartin û di 29 Nîsanê de îstîfa kiribû û got ku vê îstîfayê ku tercîha gel berovajî kiriye û qebûl nakin em vê îstîfayê. Hatimoğulları destnîşan kir ku îstîfaya ku ji partiya wan ji cureyekî ji tayînkirina qeyûmê ye û ew ê rê nedin van qeyûman. Hevserokê Giştî yê Dem Partiyê Deba biborin, Hevserokê Giştî yê DBP'ê Keskîn Bayindir jî axivî û anî ziman ku ew ê li dijî êrîş qeyûman û îstîfaya ku li Bîrecûkê tekoşînê û berxwedana xwe mezin bikin. Serok Şaredar gelek em çawa bi nav bikin, em ne zeyîf in, em ne lewaz in. Nava Bîrecikê de ew ê ku zeyîf e, ew ê ku rûreş e, ew ê ku bêbext e ew e. Ji ber vê yekê ji îro pê de em ê çi bikin? Bi rastî jî ji bo me, ji bo gelê me yê muhîm, yê esas ev e. Em bi hezaran, bi hezaran, bi dehhezaran gelê me piştgiriya partiya me kir û di 31 Adarê de serkeftinekî mezin Bîrecîk ji bo partiya me em me serkeftinekî mezin bi dest xist. Lê ew bêbext ji partiyê îstifa kir. Ji îro pê de peywîra me ew e, berpirsiyariya me ew e ku em di nav civakê de ev ê ku ray dayê me û ev ê ku vê bêbextiyê, bêwijdaniyê jî qebûl neke, nekiriye û nake jî, em di nav gelê xwe de, di nav esnafê xwe de, di nav Bîrecikê de em şixul û xebatekî mezin bikin. Ku em bikin ew belediye başkanê nikaribe bike bikeve dikanekî esnafan. Em bikin ku ew belediye başkanê nikaribe biçe gundekî. Nikaribe di kolanekî, di sûkekî, di taxê de rehet rehet bigere û bi serbilindî bigere. Biçe ku derê bersivekî ji bo ji gelê me, bersivekî xurt ji gelê me ji wî belediyê başkanê re gelekî em rêxistinekî wisa bikin ku em bêrecik ji wî însanî re, ji wî bêbextî re em teng bikin. Berpirsiyariya me ew e ji ber vê yekê jî di nav gelê me de rêxistinbûyînekî mezin hewcedarî ew e ku em vê rêxistina xwe di nav gelê xwe de, em vê hişmendiyê, vê vê aqilê di nav gelê xwe de belav bikin. Ez bawer im wê gelê me yê Bêrecikê jî, gelê me yê Ruhayê jî, li Kurdistanê ji Colemêrgê heta Bêrecikê tu kesekî vê bêbextiyê, vê rûreşiyê qebûl nake. Û em rêyekê bidine pêşiya xwe, em bêjin te ji partiyê îstifa kir, bêbextî kir, lê ev ne bas e. Wê tu ji belediyê başqanê jî îstifa bikî. Riya me ev e, çareserî jî ev e. Ji meclîsê Wê îradeya gelê Bîrecikê tecellî bike di meclîsê de wê hevserokşaredar were hilbijartin. Heta em vê pêk neyînîn ev peywîra me ya herî sereke ye, ev goreva me ye, ev berpirsiyariya me ye. Ji bo vê jî heta dawiyê, heta serkeftinê jî em ê bişixulin. Bawerî ew be, baweriya we ew e û em bawer in jî em ê vê Îstifayê jî bi vê bêbextî em ê bidine kirin û wê. Belê desthilatdariyê Kurdan weke welatî nabîne. Hevserokê Dem Partiyê yê Enqereyê Fatîn Kanat li ser xespkariya vîna gel ya bi rêya qeyûm ji Ajansa Nûçeyan a Firatê re axivî û got, Dewletê piştî pevçûna navxweyî ya 15 Tîrmehê qanûnan ji holê rakiriye û komên çete li her derê ne. Fatîn Qanat da zanîn ku pêkanîna qeyûm ne tenê tayînkirina mamûrekî ye, lê di bin vê vê pêkanînê de têgihiştina nedîtina gelê Kurd e û weke welatî û tunehesibindina gelê Kurd e. Peyam vekirî ye. Ji Kurdan re bi bîr dixin ku ne welatiyên wekhev in û ti qîmeta hilbijartinê nîne. Ji xwe Kurd bi zanebûn çanda xwe ve tune tê hesibandin. Kurd jî li hemberî vê zilmê radibin. Berxwedana xelkê Wanê û Colemêrgê piştgirîdayîna van berxwedana li gelek navendên Kurdistan û Tirkiye mezinkirina ruhê piştivanî û tekoşînê nîşan dide. Fatîn Kanat herî dawî got, Piştî biryara doza Kobanê, Gezî ya û yekê Gulanê mirov li ber hewldaneke nû ya qeyûman şaş nebe. Tecrîda li Îmraliyê, desteserkirina mafan li girtîgehan sebr di gel de nehiştiye. Tevî vê hemûyan jî partiya me di seyaseta demokratîk de bi îsrar e. Berxwedana li Colemêrgê Divê veguhere tekoşîneke mezin ya demokrasî û azadiyê. Destkeftiyên vê tekoşînê ji bo mezin bibin. Dem Partiyê Dem Partiyê Suryaniyên ku li Seyfoyê hatine qetilkirin bi bîr anî. Komîsyona Gelan û a Baweriyan a Dem Partiyê Têkildarî qirkirina Suryaniyan daxuyanî da. Dem Partî got, Serdema qirkirinê beşeke mezin ê gelê Suryanî ku yek ji gelên kevne ê Mezopotamyayê bi navê Seyfo tê bibîranîn. Her wiha 15 Hezêrana 1915 weke destpêka qirkirina gelê Suryanî tê qebûlkirin û di vê qirkirinê de zêdetirî 500,000 Suryanî hatin kuştin. Di qirkirina ku heta 1924 an dewam kir zext û polîtîkayên bişaftinê, zilman û nasname û çanda gelê Suryanî bi tunekirinê re hatiye meşandin. Ji ber van zextan nifûsa Suryaniyan ya li Tirkiyeyê daketiye 20,000. Em weke dem Partiyê dubare daxwaza gelê Suryanî ya rûbirûyîna qirkirina Sêfoyê bi bîr dixin. Em di 109hemîn salvegera qirkirina Sêfoyê de êşa gelê Suryanî parve dikin û kesên ku jiyana xwe ji dest dane bi rêzdarî bi bîr tînin. Dem Partiyê Xelîl Îbrahîm Karabulut îxanete li gel kiriye. Di daxuyaniya nivîskî ya Desteya Rêveberiyên Herêmî ya Demokratîk Dem Partiyê de hate gotin, Di pêvajoya hilbijartina giştî ya rêveberiyên xwecihî ya 31 ê Adara 2024 an de partiya me li Tirkiye û li cîhanê bi awayekî ku mînaka wê nîne tevî gel li hemû herêmên namzetên xwe diyar kiriye. Bajarokê Awişke jî ya Êlihê bûye yek ji navçeyên ku namzetên me li van rêbazan hatine diyarkirin. Partiya me li ser esasê pergala hevserokatiyê Celîle Yildiz û Halîl Îbrahîm Karabulut li Ewişkê namzet nîşan da. Di hilbijartinên 31 ê Adara 2024 an de li bajarokê Ewişkê partiya me dem Partiyê 58.98% deng bi dest xist û namzetên me bi ser ketin. Gelê Ewişkê dem Partiyê weke îradeya xwe nîşan da û careke din xwedî li partiya xwe derket. Piştî desteserkirina şaredariya me ya Colemêrgê hin nîzikatiyên ku di taktîkên şerê taybet de hevşaredarên me dikin hedef, mîna berê di vê pêvajoyê de jî derketin holê. Desthilatdariya ku bi binçavkirin û girtin û desteserkirina gelê me û gelê me li hevşaredariyên me gef li hevşaredariyên me dixwe, hewl dide ku bi van rêbazan encamê bi dest bixe. Cihê dawî yê ku desthilatdarî û hevkarên wê konsepta şerê taybet xistine dewrê û hewldan ku gel biçewsîne, hevşaredarê bajarokê Ewîşkê yê Êlihê Halîl Îbrahîm Karabulut bû. Halîl Îbrahîm Karabulut hefteya buhurî îstîfaya xwe eşkere kiribû. Li ser vê yekê hefteyekê hin hevdîtinên çêker ji bo qezenckirinê pêk hat, lê tu encam ji van hevdîtinan nehate girtin. Rêbaza gefê ya ku di desthilatdariyê serî lê daye di kesayeta lawaz a Halîl Îbrahîm Karabulut de encam girtiye. Ev kesê mijara gotinê di 31 ê Adarê de li ser navê partiya me li bajarokê Ewişkê deng bi dest xist û ew deng ji bo şexsê xwe nehat dayîn. Gelê Awişkê dengê xwe da partiya xwe ne da şexsan û ji bo partiya wan rêveberî bi dest bixe îradeyê xwe nîşan da. Em jî bang li Xelîl Îbrahîm Karabulut dikin ku ji niha û pê ve ew ê nikaribe nûnertiya îradeya gel bike. Ew ê di çavên gelê Awişkê de bibe kesayeta xwe ya lawaz were bibîranîn. Dem Partiyê di dawiya daxuyaniya xwe de ev peyam da. Bila were zanîn ku wê gel xayînan qet qet efû nake. Çalakiya Dayikên Şemiyê ya 1033 de berdewam kir. Di hefteya 1033 de ya çalakiya Dayikên Şemiyê de aqûbeta û serpêhatiya Vecdîn Avcîl hate pirsîn. Li qada Galatasarayê Hevseroka Giştî ya İHAD'ê Eren Keskîn û gelek kes beşdarî çalakiyê bûn. Mirovê Mirova Şemiyê Îkbal Eren metna daxuyaniyê xwend û got, Vecdîn Avcîl ê ku di 12 Hezîrana 1994 an de li navçeya Dêrika Mêrdînê hate binçavkirin û windakirin. Piştî bûyerê 17 sal şûn de li gorên komî parçeyên cilên û hestiyên Vecdîn Avcîl hatin dîtin. Di sala 2012 de di derbarê fermandarê cendirmeyê ê Dêrikê yê wê demê Mûsa Cilîl doz hate vekirin. Mûsa Mûsa Cîtîl. Bêyî bêyî girtî dihat darizandin û di sala 2014 de dareza Tirkiye ew ê bê ceze dareza Tirkiye ew bê ceze hişt. Windakirina Çelîk û Fîdan jî belê windakirina belê berpirs û berpirsyarên vê sûcê kî ne? Piştre Gamze Elvan jî nameya ku ji aliyê malbata Evcîl hatibû nivîsandin xwend. Piştî daxuyaniyê çalakgeran qerenfîl bi ser baryarên polîsan re avêtin qada çalakiyê. Li Amedê jî xizmên windahiyan jî ya şaxa û şaxa İHAD'ê ya bajêr di hefteya 801emîn de çalakiya xwe ya li Parka Koşyolê de Li faîlên Vecdedîn Avcîl jî pirsîn. Nûnerê İHAD'e Tahir Saçaklî di çalakiyê de axivî û nerazîbûn nîşanî beraetkirina bersûcên polîsan polîsên kujer ên ku doza Tahir Elçî da. Li Batmanê jî di hefteya 673 emîn de li cadeya Gulîstanê li aqûbeta Salih Çelîk û Sînan Fîdan ên ku di şeşê Hezîrana 1994 an de li navçeya Karazê ya Amedê hatin windakirin pirsîn. Rêvebera İHADE a Êlihê Melek Atabay serpêhatiya Windakirina Çelîk û Fîdan xwend. Li navçeya Geverê û Colemêrgê jî çalakiya hefteya 127 an ya li navçeya Hunerê pêk hat. Li kuçeya Hunerê biborin pêk hat. Rêveberê İHADE ya Colemêrgê parêzer Eren Baskîn doza Tahir Elçî bi bîr xist û got, Elçî ku jiyana xwe tev li ser tekoşîna mafê mirovan derbas bûbû bi zanabûn hate kuştin. Piştî axaftinê çalakiya rûniştinê hate lidarxistin. Berî niha du salan Meclisa Gel a Sinûnê ji aliyê PDK'ê MîT'ê ve hate teqandin. Di 15 Hezîrana 2022 yan de Meclisa Gel a Sinûnê bi du mayînan ku bi destê sîxurên PDK'ê hatibûn bicihkirin hate teqandin. Di encama teqînê de zarokê bi navê Salih Nasû û welatiyê bi navê Îbrahîm Derwîş şehîd bûn û şeş kes jî birîndar bûn. Ev êrîş berdewama teqandina seyareya Hevserokê Desteya Rêveberiya Şengalê Merwan Bedel ango Dijwar Feqîr û teqandina Meclisa Gel a Xanesorê bû. Beriya vê êrîşê di destpêka meha Gulanê de artêşa Iraqê êrîşî saziyên Rêveberiya Xweser û hêzên parastina Şengalê kirin. Lê ev êrîş bi berxwedaneke gel bê encam mabû. Piştî ku artêşa Iraqê ji nava bajêr vekişiya bi destê sîxur û xiyanetkaran pîlaneke nû kiribûn pratîkê. Sîxurê MÎT'ê û PDK'ê Saed Casim Mikur hat li xwe mikur hat ku şeva çardê Hezîranê mayîn li Meclisa Gel bi cih kiriye û got, Armanca vê êrîşê ew bû ku bi dehan kes werin kuştin û gelê Sinûnê li dijî sazî û dazgehên Rêveberiya Xweser ra bi ser piyan. Xayînan, xayînê civaka Êzîdî û hevkarê Hevkarên pdk Heyder Şeşo jî piştî teqîne gef li civaka Êzîdî xwarin û got, Divê xelkê Şingalê aqilê xwe bike serê xwe. Çekdarên pdk ji dora Meclisa Gel û Asayîşa Êzîdxanê girtin û xwestin asayîşê ji Sinûnê derkeve. Rêveberiya Xweser a Şingalê tevî gelê Şingalê li Li ber van êrîşan paşve gav naavêtin û pîlana PDK û MIT a Tirk vala derxistin. Li kolanê pêşangeha wêneyan a Amarayê hate vekirin. Pêşangeha Amarayê ku 17 wênansaz bi berhemên xwe tê de cih girtine doh danê êvarê li kolana li Kolnê hate vekirin. Pêşangeh ji bo piştgiriyê pêngava ji Abdullah Ocalan re azadî, ji pirsgirêka Kurd re çareserî hate vekirin û wê heta roja Yekşemê vekirî be. Di pêşangehê de tabloyên Sînan Hezer, Asli Filiz, Sarya Nurcan Kaya, Emele û Hogir Ar û Rûbwar Parwazî. Hemîd Aydin, Serdar Mutlu, Gulîstan Gultekîn, Guntekîn, Murad Îpek, Viyala Demir, Îlos Îlyas Îlyas, Kirkan, her wiha Besna Avcî, Berîvan Îbn Îbîn û Ayten Kaplan jî cih girtin. Piştî vekirina pêşangehê koma Viyolîn ya Trioyê ya Kolnê jî konsereke pêşkêş kir. Wênesazan gotin ku Di dilê wan li Amarayê lê dide. Amara cihekî welê ye ku bûyî sembola civakên azad û hebûna me. Me tabloyên xwe jî ji bo vê hişmendiyê çêkirin. Mamosteyê zimanê kurdî Sewsen Hesen Mamosteya zimanê kurdî Sewsen Hesen bi berdêla deryayî hate berdan. Darayî be hate berdan. Li gorî Kolbernas Kolber News ragihand ku çalakvan û mamosteya zimanê kurdî Sewsen Hesen Zade bi dayîna berdêla pere bi şêweyekî demkî û heta doza wê wê li girtîgeha navendî ya Urmiyeyê hate berdan. Mamosteya zimanê kurdî Sewsen Hesen Zade roja 15 Gulanê ji aliyê hêzên Îranê Îranê ve li bajarê Bukan a Rojhilatê Kurdistanê Tê girtin û bi çavkirin. Sewsen Hesenzade 17 sal in li nava bajar û gundên derdora derdorê herêmê dersên zimanê kurdî dide. Gelek caran ji aliyê hêzên ewlekariyê ve hatine bangkirin û lêpirsîn hatiye kirin. Li Swîsreyê bi deh hezaran jin daketin qadan. Divê tekoşîna femînîst were mezinkirin. Li Swîsreyê bi deh hezaran jin ji bo girava navneteweyî ya dîrokî daketin kolanan û li dijî polîtîkayên cihêkarî yên li welat banga xurtkirina tekoşînê kirin. Jinan destnîşan kirin ku mîna beriya sedsalî polîtîkayên cihêkariyê dewam dikin. Em ê li dijî vê bêedaletiyê tekoşîna xwe bidomînin. Jinên koçber bi taybetî jinên Kurd bi cil û bergên xwe yên neteweyî tevlî çalakiya li Swîsreyê bûn. Di meşê de wê wêneyên Jîna Emînî hatin hildan û dirûşmeyên Jin Jiyan Azadî hatin berzkirin. Piştî meşê li pêşiya parlamentoyê mîtîngeke hate pêkanîn. Di mîtîngê de axaftin hate kirin û bal kişandin li ser polîtîkayên cihêkar yên li welat û bang li jinan hate kirin ku dest ji tekoşîna xwe ya azadiyê bernedin. Bûn. Li ser riya Hevreşîmê ya navçeya Qoserê Mêrdînê de dema otomobîlek derbas bû, ev otomobîl û barhilgirt li hev qelibîn. Di qezayê de pênc kes bi giranî birîndar bûn. Ji birîndaran yek pitika du mehî ye. Piştî ku tîmên tenduristiyê hatin cihê bûyerê, her pênc birîndaran jî rakirin nexweşxaneya Qoserê. Hate zanîn ku rewşa pitika ku du mehî ye giran e û tedawiya birîndaran jî berdewam dike. Belê guhdarên ji em hatin dawiya bultena xwe heta bulteneke din bimînin di xêr û xweşiyê de dem baş.